Slavo den baş bînerên Şarpres, esniha li bendava Duhokê me ku yeke ji wan bendavên gelekên stratejî bû bajarê Duhokê. Ji ber ku beşeka wê avê tête terxankirin bû çend gerekekên bajarê Duhokê ji bo vexwarinê. Dîsa ve beşeka wê avê tête bikarînan ji bo kertê kuştûkalî evê ku di nava bajarê Duhokê de derbas bîtin. Helbete hişkesaliya salanên derbasbûyî karîgeriyên rastexwe li ser vê bendavê durust kirîne. Ji ber ku li salanên derbasbûyî dema ku hişkesalî peyda bûye û tanu ke rêjeka geleka zor ya avê li evê bendavê kêm bûye. Ew jî bi gotina kesekê ku li rêveberiya bendava Duhokê nedviya navê xwe aşkira biketin ji ber ku dê serê salê an ku piştî çend rojekên dî amarên fermiyên bendava Duhokê hêne ragandin, ew ê wisa bû me da diyar kirin ku heta nû ke 15 metrên avê li evê bendavê kêm in. Ev jî rêjeka geleka zor ew evê hişkesaliyê jî karîgeriyên rastexwe li ser bendava Duhokê durust kirbûn. Çûnke et nûke da bendava Duhokê et şêtin 52 milyon metr mikeab avê bihewînîtin. Belêwekî daye diyar kirin ku heta nû ket ev sala jî da ew baranên hatin jî çi baraneka hosaya zor nebûye ku çend metrekan zêde bibîtin. Tinê 3 metr hatine zêde kirin li van hişkesaliyê heta ku nûke da ku xoşbextane niha da jî baran hêdî dibarin. Çûnke ji derê serekiyê evê bendavê ku av tê da kom bibîtin ev tinê befr û baranin. Her demeka ku befr yan baran bihên ew ava wana tête nava bendavê de. Hiç ji derekê dî bû ava bendava Duhokê nîne. Dîsa ve yanî me divê tiştekê dijî aşkira bikin ew jî ku digel daketina avê li evê bendavê gundek nava vê bendavê jî da derketiye temamî yanî bûye cê serinca geştyaran û jmareka zor ya xelkî rojane demek ku heta bîtin û keşû hewayê xweş bîtin qesta ewî avahî dikin ji bo hindê ku dîmenên wî bibînin weke cihekî şînwarî tê da derketiye. Me çend pisyarê jî kirîne belê diyar bû ku ev pêştir gund bûye lê ji ber ku gelek av daketiye ev gunde serketiye. Ku dê dîmena jî da pîşanî hewa dayin. Amarên fermiyên ku li berdestê me tinê ew ku heta nûke weku pêdivî av li vê bendavê zêde nebûye. Lê ew pîşbînî tê nekirin ku eger tev sala da keşû hewa bi wî awayî bîtin ku rêjeka zor ya befr û baranan bihin renge yanî çend metrekan ev serkevin. Lê weku dûmahîk amarên wê ev tinê heta ku 3 metran zêde bûye belê 15 metrên avê li evê bendavê kêm in. Ev zaniyarî bûn evên ku bi dest Şarpres ketin.